Civata Rêvebir a Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomê biryarnameyek li dijî bernameya navokî ya Komara Îslamî pesend kir. Di civîna Lijneya Rêvebiriyê de biryara li dijî Îranê hat dayîn. Lijneya Hikûmetê di civîna Lijneya Rêveberiyê de biryara li dijî Îranê pejirand. Ji 33 welatên xwedî mafê dengdanê, dengên erê 19. Dewletên Yekbûyî, Keyaniya Yekbûyî, Fransa, Almanya, Spanya, Arjantîn, Avustralya, Belçîka, Ekvador, Ukrayna, Kanada, Gurcistan, Japonya, Koreya Başûr, Fas, Îtalya, Luksemburg, Hollanda, Kolombiya. Dengên dijî sê deng. Rûsya, Çîn, Burkîna Faso. Bêpar, yek. Afrîkaya Başûr, Hindistan, Pakistan, Misir, Endonezya, Brezîlya, Gana, Tayland, Cezayîr, Ermenistan, Bangladeş. Welatên Paraguayên Venezuela mafê dengdanê nebûn. Biryarname tê wateya zêdekirina gîvaşên dîplomatîk li ser rejîma Komara Îslamî ji ber nebûna hevkariyê li ser bernameya atomî. Welatên Rojavayî banga zelalbûna zêdetir ji Îranê kirin, di heman demê de Çîn û Rûsya jî li kêleka Tehranê radiwestin. Piştî ku biryara binpêkirina erkên parastina Îranê ji aliyê Civata Rêveber a Ajansa Navnetewî ya Enerjiya Atomê ve hat qebûlkirin, Wezareta Karên Derve û Rêxistina Enerjiya Atomê ya Komara Îslamî ya Îranê bi daxuyaniyeke hevpar ragihandin ku li hember vê biryarnameyê navenda nû ya zengînkirinê li ciyekî ewledar dê were vekirin û makîneyên zengînên nifşê yekem ên li şûna makîneyên zengînên şeşemîn ên ku li Fordowê cih digirin dê bên vekirin.